Hîn dizanin kombûna Ewropiya ya mektebên siyasî yên Partî û Yeketî li Pîrmam demjimêr 11 dest pê kir 4 dimahîk hat 5 demjimêran guftûgûyên kirin li ser gelek mijaran. Mijara herî pêş û sereke jî hewldanên çir pêkve yek helwîstî û pêkve karkirina Partî û Yeketî ji bo dabînkirina mûçe û şayisteyên darayên xelkê Herêma Kurdistanê û pêkve bin heta ku qewareyê destûriya Herêma Kurdistanê biparêzin û helweha destkeftên Herêma Kurdistanê jî biparêzin. Lê ser van pirsan û dahatûyê yek helwîstiya Partî û Yeketî lê ser meseleya parastina qewareyê destûriya Herêma Kurdistanê, hewlên wan karkirina pêkve ji bo dabînkirina mûçe û şayisteyê darayên xelkê Herêma Kurdistanê, ji bilî wê yekê dunyayeke kêşeyên dî di navbera Hewlêr û Bexdayê hene ji bo çareserkirina van hemû kêşeyan ku hîn dibînin Parlemanê Iraqê jî êdî dema wî xilas dibîtin û Iraq ber bi hilbijartina ve diçîtin. Muhîm van pirsa û gelek pirsên dî dê ji hêjayê Hûşeng Bawanî şirovekarê taybet ê Kurdistan 24 bipirsim. Mêvanê me li stûdiyê Mamosta Hûşeng tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Bi amadebûna cenabê Serok Mesûd Barzanî mektebên siyasî yên partî û Yekêtî 5 demjimêran guftûgo nîqaş kirin û pirsa herî sereke jî ya hatiye behskirin çawaniya pêkvekarkirina partî û Yekêtî bo dabînkirina mûçe û şayisteyên darayiyên Herêma Kurdistanê bûye. Tu çawa dibînî aya ev kombûne di vî demî de mumkin e çi destkeftekê bînît? Spas bû careka dî vê delîvê û ev zirûfê bertengên ku niha em pê de dibûrîn xwastin Iraq bi şêwekê giştî û Kurdistanê jî Herêma Kurdistanê jî rastî ev kombîna ku evro hatiye encamdan çavê tevaya gelê Kurd li vê kombînê bû. Çavê hindê bû ku ev lûtke ye ku em bêjinê lûtke wekî lûtkeyekê hate girêdan bi serperiştiya Serok Barzanî û amadebûna Serokê Yekêtî Niştimanî Kurdistan Berêz Pavel Celal Talebanî û Mekteba Siyasî ya her du layana kombîneka giring û demekê têr bû ew ji wextekê taybet bû hate terxankirin ku 5 demjimêr têne guftûgûkirin û gengeşekirin û babetan bêguman ev e dê kombîneka giring bît. Giringiya encamdana vê kombînê wê wa wesa bû me têde destnîşankirin ku eger te dîqet dabîte vîdyoyê pêşwazîkirinê û vîdyoyê xatirxwastinê peyamekê digehînin ev du vîdyoyê. Peyama wa ku belê rêkeftina hate kirin, belê hevrayiyeka tund û guncayê di mabeyna her du layena daya çêbûyî, belê hevdirane li ser ku êk êk siyaset, êk şêwazê siyasî, êk gutara siyasî serdana heme layenan bête kirin. Hemî serdana Bexda. Wextê çine Bexda êk Partî û Yekêtî pêk ve biçine Bexda? Eger pêk ve heta wekî hikûmet. Eger Partî û Yekêtî jî biçine Bexda pêk ve jî biçin, çi cuda jî biçin wesa peyama gihandî ku em êk siyaset, êk ezmanê axiftina siyasî, êk gutara siyasî dê li gel layenên Bexdayên desthilatdarên Bexda. Pêk ve karkirina Partî û Yekêtî, yek ezmanê siyasî yê Partî û Yekêtî çi destkeftan bo Kurdistanê tînît? Bi taybetî ev metirsiyên ser Kurdistanê radiket? Belê. Gelek radiket. Çunkî wextê ezmanê hîwarê, ezmanê guftûgoyê an ezmanekî êkgirtiyê siyasî mabeyna du layenên serekiyên ku rêvebirina Herêma Kurdistanê yê li ser şanê her du va du layena, wextê ezmanê wa yê siyasî, gufta wa yê siyasî, boçûnê wa yên siyasî lêk nêzîk dibin û dibine êk, bêguman peyameka gelek giring gehînin. Nek peyamê digehînin, rêge çaresera peyda dikin. Layenê beramber wextê dibînît Kurd êk rêz e, êk deng e, êk şêwekê Belam Kurdistan ne tenê partî û yekêtî ye, dengekê hêzê heye opozisyonê jî. Heman heman peyam di kombînê de ya hatiye gotin, di beraxa xîtamê de ku pêdivî ye hemî layenên siyasî yên Kurd bi êk deng û bi êk reng rûyî bikene Bexda bo çareserkirina kêşên nûke bi rêka destûrî, bi rêka yasayî, bi rêka mafên girîng ku mafên hatiye îqrarkirin di çarçêwê destûrekê daîm de ku bo Iraqê hatiye danan piştî nemana rijêma ewê dî. Xala here girîng îman xwend vî babetî de her du terefê serekî Partî û Yekêtî ser babetekê gelekê girîng bita, parastina qewareyê siyasî ya herêmê ku ev e êkeş erkê girîngê pîroz yanî her wextekê kêşe bêne çêkirin bawer bike çêkirina kêşêk mûçey bo herifandina bo lêdana qewarê siyasî ya herêmê ye. Çêkirina kêşên neftê her bo lêdana qewarê siyasî ya herêmê ye. Ne Neçûna berhemên xomaliyên me bû. Xar û naverastê herêmê hem lêdana aboriya qewara siyasiyê. Partî û Yekêtî di vê carê ser hemî rehendêt giştî, rehendêt aborî, rehendêt siyasî, rehendêt komelayetî lê digehiştiye wê lêknizîkbûnê, wê hevtevayiyê ku bişên bi va rehenda de, ser va asta de rûyberûyî hemî wa arîşa bibin ew ê têne ma ger arîşeyek rûberûyî partî bibin. Bela me û arîşeyê çêdibin beşekê wan arîşeyan Ne Partî û Yekêtî belkû layenên dî ne bo Herêma Kurdistanê çêdikin. Û layenên dî mumkin e wek ku Partî û Yekêtî biryar nedabît ku pêk ve kar bikin wekî layenên Kurdistanî li Bexda. Aya eve jî nabîte astengiyeke dî? Belê bes lawaz in. Ev astengî eger Partî û Yekêtî demê ew aşkira bi şêwekê ragihandina fermî radgehînin ku bêjin em hawray ne. Hawrabûn Îman Xan peyveke eger mirov li şêwazê siyasî dîplomasî sehkete peyva hawrabûn yanî em hemra yan lêk nêzîkbûn in wextê ew hawra dibin ew layenên diyên ku difên astengan an kêşan bû hikûmeta Herêma Kurdistanê û qewareyê siyasî Herêmê Kurdistanê dê lawaz bin neşên Terefê diyê Bexda em wextê Partî û Yekêtî hawra bin hevseng bin an êk peyama ra êk peyama siyasî hebît êk ezmanê axiftinê hebît guftarê guftugoyê hebît gel Bexda Bexda jî guhê xwe nadet ew layenên diyên lawazên ku ew ên kêşa çirkin Yek ji yek ji sebebên berdewamiya van qeyranan bû lihevnekirina Partî û Yekêtî bi taybetî derheqê Damezrandina kabîneya dehê dihête vegerandin. Nizanim eva min xandî hîç ber çavê min neket ku behsê damezrandina kabîneya dehê hat bîtekirin. Çêdbît gelek caran kombînê di lûtke de tiştê wekî dibêjin li perawêzê kombîna de jî hinde babet têne baskirin di perawêza de. Çêdbît yanî behs zêdetiriyê behsê kêşeke anî ya serdem ya bi lez. Hindek kêşet heye gele bi lez in. Lez nehêne çareserkirin çêdbît jê yanî paşveroyekî xirab bû çêbibît. Be taybetî mesaîlê şayisteyê darayî, mesaîlê mûçe eve wekî kêşet acil in. Girîngtir in ji kêşê dî reng e. Lewa çêdibît amaje bi hindê nekir. Çêdibît jî behs hat wîtekirin. Belam wekî şûra bilez wekî em bêjin et ragihandinê em dibêjin filan tişt bepele ye an bilez e. Rastî ev mesaîl li şayistê darayî bilez e. Ev şeva îtar tensîqê kom dibin. Em viya amaje bi hindê jî bikin. Mumkin e qirarê bidin li ser hinartina mûçeyê mûçexoran? Bêguman îtar tensîqî û serok wezîran in Fikreka li ser kombîna ev riya pênc saet ya partî ya lûtkeya Partî û Yekêtî bi serperiştiya Serok Barzanî bêguman fikreka lê wergirtî dizanin. Dizanin ku ev hewrabûna va dolayana dê welwa jî ket ku ew jî bêne ser rêkê bên ku Iraqeka fîdralî ya ya wekî Yanî tu bêjî ev şeve qirara hinartina mûçeyê bidan? Merc nîne, merc nîne qirar Baş e eger merc nîne qirar bihête dan dê ev yek helwêstî û yek hawrabûna Partî û Yekêtî derencamê dê vekêşan bît ji Bexdayê? Na, ne şert e. Nexwe? Nexêr, renge bû vek hawrabûn ser hemî şêwazekê teamulkirinê li gel Bexda. Vêca vekêşana yekcarî bît, vekêşan yanî vekêşan bît proseya siyasî, vekêşan bît proseya hikûmetê, helwêst wergirtin bît, Mesaîlê meselen wekî cenabê te amaje pê kirî du sê heyvêkê maybû hilbijardina sertaseriya Iraqê ya perlemanê ku ev e karîgeriyeka xwe. Da ez amaje pindê bikim. Sengê Kurda di hilbijardina dahatû de nehête miqarenekirin wekî sengê Sedrî. Yengê beşdarbûna Sedrî vekêşana wî. Vekêşana Kurda di proseya siyasî di hilbijardina de an perlemanî de an proseya siyasî karîgeriyeka rastewxûl ser xerîtê Iraqê, nexşê Iraqê dê hebît. Wekî ew nîne ku layenekî Iraqî, layenekî Erebî Iraqî xwe Gelek cara dibêjin Sedrî bi 72 kursiya xwe kêşe tesîr nekir bû çi partî dê bi 32 kursiya tesîrê kir. Karîgerî hebît. Li ber hindê ya girîng e em wekî Kurd an wekî bûçûnên kadirên siyasî yên Kurdî an serkirdayetiya siyasî girîngiyekê yanî girîngiyê bidete vê kombûnê û ez pêş ez baştir bînim ku ev kongrê ev îctimaatê tilû dike ev kombînê tilû dike di berdewam bin. Berdewamiya we dê sengekê zêdetir de tê. Çunkî ekî dê programekê ecindayekê dariştin lê hebû cêbecêkirinê. Mefrûze kombînet berdewam bin û muracea. Aya me çend ji ecindê di vê kombînê hatiye cêbecêkirin an çend ketiye qalibê praktîkê rîberûbûna gel li Bexda. Gelek. Gelek spasiya te dikim mamosta. Te her hebî mamosta Hûşeng Bawanî şirovekarê taybetê Kurdistan 24. Serçavayet min.